Kürdistan'da kazanacağız. Batı'da da AKP ve MHP'ye kaybettireceğiz. هەلبژارتنên محلî di hemû dinya demokratîk û şaristanî de ji bo xelkên xwe cih gelek giring in. Ji ber ku gelek berpirsyariyên serweriyê û xizmetguzariyê yên sereke ji aliyê serweriyên mihellî ve dihên birêvebirin. Bo nimûne li gelek welatên Ewropayê karên perwerdehiyê jî ji aliyê serweriyên mihellî yên şaredariyan ve tên bicihbecih kirin. Mafên kulturî jî her şaredarî dabîn dikin. Tirkiye li gorî standartên demokratîk yên dinyayê wekî welateke nîvdemokratîk tê pênasekirin. Di van salên dawiyê de her wekî ev rewşa nîvdemokratîk jî ji dest daye û wekî welatek otorîter û antîdemokratîk êdî tê binavkirin. Dê di sûekî adarê de hilbijartinên mihellî li Tirkiye bên kirin. Hilbijartin di bajarê Tirkan bi giranî dê di nêvbeyna CHP, AKP û hevpeymanên wan de bêpêk anîn. HDP jî her çiqas xwe wekî partiyeke Kurd binav nake, belê wekî partiyeka pro-Kurd tê nasîn. Tê çaverêkirin ku li bajarên Bakurê Kurdistanê ew bi awayekî berbiçav li pêşiya AKP û CHP'yê be. Namzetên serbixwe yên hindek partiyên Kurdistanî jî li Bakur hene. Bajar Stenbolê jî wekî nüfuz ji çara yekî nüfusa Tirkiyeyê ye. Dora 4-5 milyon Kurd jî li vî bajarê dijîn. Lê gelo Kurd çiqas mifayê ji xizmetguzariyên şaradariyê werdigirin nediyar e. Kurd çiqas li ser hevin? Kurd dikarin çi bikin? Çi nûneriya Kurdan di van hilbijartinan de heye? Gelo rewşa Kurdan, rêkxistinê Kurdan û giringiya Kurdan di hilbijartinên mihellî yên Sûekî adarê de li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bibin dê çi be? Di vê çarçoveyê de min nêrîna nivîskar û çavdêrê siyasî Ümîd Firat, Pisporê siyaseta navdewletî İlyas Bozgan, serokê Platforma Federasyonên Komelayên Bajar û Navçeyên Kurdan Abdulhekîm Daş û sosyolog û rojnamevan Hekîm Günaltay wergirt. Ben bu mahalli seçimlerin Ev hilbijartinên mihellî hem ji bo Kurdan û hem jî ji bo aliyên dîyên ku xwe kêmiyên komelgeyê dibînin giring in. Ji ber ku li vir di nêvbeyna hilbijêr û berbijêr de peywendiyeke rastaxû rûbirû heye. Dê her rûj rûyên wan li hev bikeve. Hilbijartinên parlamentoya newisanin. Serweriyên xwe cihî taxa me, kulana me, jîngeh û derdora me serûber dikin. Di vê çarçoveyê de gelekî giring in bo Kurdan jî serweriyên mihellî pir giring in. Lê di salên dawiyê de li gor hilbijartinên parlamentoyê Kurd zêde giringiyê nadin hilbijartinên mihellî. Ev tiştekî nerast e. Hilbijartinên mihellî bo Kurdan îspatkirina şiyana wan e. Lê mixabin di van salên dawiyê de nêrîna li Kurdistana Tirkiyeyê serdest ew e ku dibêjin ka em dê di hilbijartinên giştî de ji sedê çendê denga werbigirin, an ka em dê benda hilbijartinê derbas bikin an na. Di esasê xwe de divê Kurd giringiyê bidin hilbijartinên mihellî, di hilbijartinên mihellî de şiyana xwe îspat bikin. Divê Kurd cexteyê li ser wê bikin ku dê çawa serweriyê li xwe û li bajarê xwe û dûrhêla xwe bikin. Divê giraniya xwe bidin ser vê. Pir zehmet û nerealîst e ku Kurd hewla serweriya Tirkiyeyê bidin. Lê divê daxwaz bikin û bixebidin ku serweriyê li xwe û li bajarê xwe bikin. Derfetên demokratîk yên vê hene. Lewma divê ji giringiya hilbijartinên giştî zêdetir giringiyê bidin hilbijartinên mihellî û cihbecihkirina serweriyên mihellî. Lê ka divê mijarê de Kurd çiqas tecrübe û dersan werdigirin, bi rastî ev cihê pirs û pirsyarê ye. Kürtler kendilerini yönetmeye talip olmalıdır. AKP bu yewek partiye nijatperest MHP yani politikê îro ku tê meşandinê politikên gelek salên berê İttihat Terakî û îro dewamê wî ye eviya ye. Ji ber vêya jî polîtîkê çend salê dawiyê ku tê meşandinê li ser tiştên ku Kurd bi avên hilbijartinê xistine destê xwe şaredariyên li herêmê em tevzan qeyûm hatiye avêtinê li serê. Ji ber vêya hemûkî di hemberê vî hilbijartinê hanê wê Kurdar ew giringî wî heye bi awekî wek zelzele ya jî bibêjim ew kî derbas bike Kurd dibe li Kurdistanê hewl bidin ku ji bê belediya ku qeyûm danîtine dest danîtiye serê ji destê vî îqtidarî derxin wê çaxê ev îqtidarê hanê li Kurdistanê nabe herî hekim bi van zixtê xwe û zor û zavkê xwe jî nabe ew. Ev ya ji bê me gelek mühîm e. Lê tu li alîdinê jî di nêrî êdinê dibêje êko bêje Kurdistan waye Kurdistana başûr heye. Ew jî nabe Kurdistana başûr dibe li Bakurê Iraqê herêma Kurdistanê heye li her nevê derê. Yani tiştên wisa bi aweyên ku Kurdaran jî de bikin ewî dî jî tên gotinê. Nirxên Kurda wek Ehmedê Xanê û
بێژم قەتلیامێ ڕۆبۆسکیە ئەو هەیکەلێ وانە ستێوانە tevzan hatine hilveşandın. Kürt siyasal sosyolojisinden bahsetmek biraz zor. Di eslê xwe de mirov nikare behsa sosyolojiyeke yekpar ya Kurdan ya siyasî bike. Blokek yekgirtî ya Kurdan tune ye. Kurd bi awayekî giştî li heştû yek parêzgehên Tirkiyeyê belav bûne. Lê dema em berê xwe bidin HDP'ye nêzîkî nîvê dengê Kurdan li dûra HDP'ye kum dibin. Ji aliyedî qismek Kurd dengê xwe didin CHP'ye, qismek didin Saadetê, qismek mezin jî heya niha dengê xwe didan AKP'ye. Heta di asteyek biçûk de jî bî Kurdên dengên xwe didin partiyên nîjadperest yên wekî MHP û İYİ Partiye jî hene. Ji ber vê jî mirov nikare wekî blokek total behsa dengê Kurdan bike. Lewra ka ev hilbijartin bû Kurdan tê çiwatê, ji vê pirsê zêdetir divê mirov bêje gelo ka ev hilbijartin bû hemû aliyên civatê yên ku rasterast xwe dibin zext û zora desthilatê de dibînin dihê çiwatê. Di vê aresteyê de em dibînin HDP aktörek û dînamîkek sereke ya siyasetê ye. Lewma em dikarin bêjin gelo ka ev hilbijartin bû HDP û bû Kurdên dengê xwe didin HDP tê çi watê. Dema em bi vî çavî li mijarê binêrin ez dibînim ku Kurdên dengê xwe didin HDP'ye dê de hilbijartinên Sûekî Adarê de jî careke dî li herêmên Kurdan dengê xwe bidin HDP'ye. Ji ber ku ew dixwazin tola xwe ji desthelata îro ya qayiman werbigirin. Em dizanin ew şaredariyên dibin serweriya HDP'ye de bûn, bi rêya damezrandina qayiman hemû ji destê wê hatin derxistin. HDP vêyekê wekî gaspek dest li serkirinekî ya îradeya siyasî dibîne. Layangirên wê jî di hilbijartinê de li gûrî vê tê gihiştin û motivasyonê dê dengê xwe careke dî bidin namzetên HDP'ye. Ez wesa difikirim. Rêkara ku ev hikûmet careke dî jî qayiman li ser şaredariyên HDP'ye qezenc kirine wezîfedar bike heye helbet. Ev îhtimal careke dî jî li pêşiya hilbijêrên HDP'ye ye. Lê hilbijêrên Kurd yên ku dengê xwe didin HDP'ye ev mijar bû xwe kirine mijarek ya xîretê. Ez wesa dibînim. Ji aliyedî em dibînin ku HDP bi taybetî li bajarên mezin yên wekî İstanbul, Enkere û İzmîrê namzet nîşan nedane. Sedema sereke ya namzet nenîşandanê ew e ku HDP xwe dibin zor û zextek mezin ya hikûmetê de dibîne. Ji bo vê zextê bişkêne li van bajarên mezin meydan bû berjewendiyên bloka ku ew wekî bloka demokrasiyê bi nav dike bloka CHP'ye hiştiye. Di vê çarçoveyê de hevserûkê HDP beyanek da û bi işkere got li metropolên mezin yên Tirkiyeyê bi mebesta piştgiriya bû bloka demokrasiyê me namzet nîşan nedan. Lewma bi îhtimaleke mezin hilbijêrên HDP'ye yên va hersên bajarên mezin dê dengê xwe bidin namzetên CHP'ye. Lê ez difikirim ku ne tinê hilbijêrên HDP'ye ez texmîn dikim ku qismek mezin hilbijêrên Kurd yên ku heya niha dengê xwe didan AKP'ye jî ji sedema siyaseta hikûmeta AKP'ye ya li dijî azadiya mafan, li dijî azadiya ragihandinê, li dijî hukuk û edaletê û bûyê sedema têkçûna rewşa aborî jî ji AKP'ye xeyidîne û ev qisim jî dikare dengê xwe bidin namzetên CHP'ye. Hilbijartina Sûekî Adarê helbet ji bo kurdagerî giring e. Ji ber çi giring e? Ji ber got Kurd divê di meseleya demokrasiyê de û di rên legal yên sihayê de yani gelkî miqate bin bisrar bin. Her çiqas yani partiyên desthilatdar yani îro yani Kurda terorize dikin jî lê ji bilî rên legal û yani rên demokrasî bibe çekil pêşa Kurdatin. Ji ber got yani Kurda yani tecrübe wênekê di hayê de kişandin. Yani mesela wek mînak bêjin yani bûyerên xendeka gol li Kurdistanê qewmîn berî wan bûyera Serok Barzanî yani her çiqas partiyê PKK em bêjin yan jî HDP yani hişyar kirin jî ev yani neçû serî. Ev yani şikestina xendeka bandorga gelkî mezin li Kurda kir û bi rastî jî piştî xendeka yani Kurd şikestineka mezin xwarin. Mesela ne mesela qezenkirina partiyekê an partiyeke dine. Divir de ji destçûna mafê Kurdayî rewa mafê Kurdayî siyasî û demokratîk heye. Divê Kurd li vê pir miqate bin ji ber şikestinên dawî ev hilbijartin ji bo Kurda gelkî giring e. Ji ber got yani bi rastî jî yani ev heye van her du salên dawî partiyên desthilat gelkî Kurd terorize kirin. Helbet yani şaşî û xeletiyên Kurda jî şêbûn. Yani alîkî lê belê dema Sûekî Adarê yani wek kesekî Kurd dema got çû ser sindoqê deng da divê li çi miqate be dema got deng da hinekî stratejîk bir fikre. Yani ev dengê got ez bidim wê bi kêrî kêbê. Di pêşerojê de yani wê
Kurdî yani zimanê Kurdî, çanda Kurdî, hebûna Kurdî, hebûna siyaseta Kurdî li Tirkiyê wê çiqa zimanî de bike. Wê bandoreke çawa li vê siyasê bike, divê vê bifikire û deng bide. Gelo çi giringiya van hilbijartina bo Kurdan heye? Kurd çi qas li ser hevin rewşa wan ya xwerekxistinkirinê çawa ye? û çima nûneriya wan di nav bajarên Tirkan de tune ye? Türkiye'de belli bir yasak ve inkar dönemi oldu. Ji aliyê Xwedî lêderketina çand û zimanê Kurdî ve jî serweriyên mihellî bû Kurdan gelek giringin. Li Tirkiyeyê ji vî alî de demek dirêj ya red û înkarê çêbûye. Mirov dikare bêje niha jî serweriya Tirkiye, îxtidara Tirkiye ya niha li hemberî Kurdan hewl dide ku li wan demên red û înkarê vegere. Lê divê em bizanin êdî ne mümkün e ku Tirkiye vegere demên înkarê û ne jî Kurd rewşeke wesa hêdî qebûl dikin. Divê mijarê de cin ji şûşeyê derketiye. Ji ber vê jî Kurd dikarin bi ziman û bi çanda xwe serweriyê li xwe bikin. Ziman û çanda xwe jî li ser piyan bihêlin. Metûd û emrazên vê yekê di serweriyên herêmî xwe cihî de pirin. Ger bi sexbîrî, bi şiyarî li ser vê mijarê rawestin û xwe organîze bikin, gelek derfet hene. Niha Kurdî çiqas ne zimanê fermî jî be, dikarin bi awayekî gelek berfireh di serweriyê mihellî de Kurdî bi kar bînin, pêşiyê li vê yekê vekin. Ji aliyê peywendî û danûstandinên pratîk ve jî giringiya vê pir e. Divê di vê mijarê de programên wan yên îstîhdamê û karpêdanê hebin. Serûberkirina tax kulane û jîngeya bajarî û bajarvaniyê ji bo Kurdan jî meydana xwenîşandana şiyanê wan e. Di vê mijarê de dikare ji xwebaweriyeke mezin di nav Kurdan de derkeve pêş. Em jî bikarin ji hêza xwe û hêj jî zêdetir ji xwe bawer bin. Bi kurtasî Kurd dikarin gelek maf û daxwazên xwe yên çandî û zimanî bi derfetên serweriyên mihellî dabîn bikin. Ev derfetek gelek baş û giring e. Bila em cardî daxwaza xwe ya bilindkirina alayê û serweriya welatê xwe zindî bigirin. Bu vê jî di asteyê parlamento û hikûmetê de jî bixebitin. Ev aliyek e. Lê li aliyê dî em dikarin di xaka ku em li ser dijîn de şiyanên xwe îspat bikin, bidin diyarkirin ku ka em çawa dikarin serweriyê li xwe bikin. Rüştümüzü ispat edebiliriz. Ev divrada gelek Kürt parêkî li xwe bizivirin li goriyê platformê ku em dinêrin, polîtîkê îro kotê me şandinê ji 1990 wirdetir veye. Dûra jî qisasên diyar hebûn, gundvalekir hebû, şewitandin hebûn. Ji wê Kurda ji netewê, ji meselê wanên netewî dûr bikin. Wî ewkî bikin, wan ajotin bi metropola ve. Lê ew polîtîka ser neket. Îro polîtîkê ku dixwazin dîse bimeşînin bi ser nakeve lê bê gelek gel bihêz be, birêxistin be û birêxistinê jî bersîv bide. Ji ber vîya jî şaredarê îro li wira muhîm in. Li cephê Tirkiye jî meselên demokrasiyê bi rastî jî Tirkiye birêkî wisa diçe ku îdî dev jê barda kanûnên ku Tirkiye îro bi awên hatine qebûlkirinê wek anayasa kanûnên esasî dibêjin. Tu kanûn naz nake. Tiştê ku bê hesabî wî li gorî wiya ew dike. Îdî li metropolan jî ne tenê Kurd, herkes îro ketiye berî. û bi vî polîtîkên ku dijberê Kurda dijminantî dike û bi her derperçeyên Kurdistanê re bi awekî şer polîtîkekî dide meşandinê, bi awên aborî jî Tirkiye tundurû de jî xise zorê. Yani êko kêmayî awayî emegê xwe ew dikin û feqîrin sada heftê Tirkiye belkî zêdetir dikevne statûyê feqîrtiyê. Evan jî jiyan ji bê vana jî pir zor û zehmet bûye. Görebildiğim kadar. Helbet mirov nikare behsa hevkariyeke fermî ya di nêvbeyna CHP û HDP'yê de bike. Lê di encamê de HDP'yê di gel bajarê mezin yê Stenbolê di navçeyên wê de jî tu namzet nîşan nedan. Pêşiyê li hinek navçeyan namzet nîşandan paşê ew jî paş de kêşan. Lê di encamê de dê hilbijêrên HDP dengê xwe bidin bloka ku wekî bloka demokrasiyê binav dikin. Partiyên desthilatdar vê hilbijartinê wek meseleya man û nemanê ji xwe re dibînin. Eger yani hem li Kurdistanê hem jî li metropolê Tirka ev partiyên desthilat şikestneke mezin bixwin bêguman yani ev rewşa îro heyî wê dîsa were pirsîn ji aliyê yani em bêjin civakên Tirkî. Niha bi dehan siyasetmedarên Kurd di girtîgeha de ne, rojnamevan di girtîgeha de ne. Kesên ku li ser medya civakî yani wek nêrîna xwe derkirina însan di girtîgeha de ne yani ev rewş wê heyakengî bidome. Ji ber yani bi dawîkirina vê rewşê divê Kurd ya demago dengdan stratejîk bifikirin van tişta li ber çav bigirin û dengê xwe bidin. Yani meriv tabii demago meriv temaşa dike birasî meriv hinekî heyret dibîne, meriv şaşmayî û matmayî dibîne.
اردوغانê got yani 2050 de li qada Diyarbekir got got yani ev piskereka Kurdî piskereka min e û eger ji hera baldiran be jî ez ê vê nekê vexwim ez vê her tiştê vê nekê jî qayîlim. Yani û ew xwe jî yani di medrîsê de çend cara behsa hebûna Kurdistanê kir, behsa avabûna dema avabûna komara Tirkiyê di behsa zabtê wê nekê got navê Kurd û Kurdistan derbas dibe kir û gelek qada behsa Kurdistan kir mer li temaşa îro dike مخابن yani وەک kesekî got 180 derece bizîvira û yani wan tiştê got berê got tu înkar bike û dikeve pêvajoyeke dî. Kurd dê roleke çawa di hilbijartinên Stenbul, İzmîr û Enqereyê de bilehîzin. Çima HDP li van bajarên mezin namzetên xwe nîşan nedan? Belki nüfus da fazladır. Belki seçmen de 3 milyon olabilir. Neyse. Li Stenbolê jî ji aliyê hejmara Kurdan ve jimarên cuda cuda tên gotin 3 milyon 4 milyon an jî kemtir an jî zêdetir. Ev ne gelek giring e. Lê ya cihê daxê ew e ku Kurd wekî bi giştî li Stenbolê jî neyek parin. Qismekî Kurdan oldarin hestê wan yên Kurdbûnê hebin jî bi awayekî giştî cihê xwe di nav siyaseta mihafezekar û dîndar ya Tirkiyeyê de dibînin. Di vê çarçûyê de dixwazin maf û azadiyên wan hebin ji bo Kurdin jî kemnên dîtin. Bi vî rengî jî naxwazin di nav siyaseta Kurdayetiyê de cih bigirin. Qismekî Kurdan jî ji sedemên mezhebî cihê xwe di nav siyaseta seküler ya Tirkiyeyê de digirin. Xwe di nêv siyaseta seküler de rihattir hest dikin. Li derdora çep û CHP cih digirin. Ew jî ji Kurdayetiyê bi dûr disekinin. Qismek girînkê Kurdan jî li derdora partiyek ya ku mixabin bû xwe nabêje ez partiya Kurdanim kom dibin. Bu nimûne wekî HDP. Di hilbijartinên Bûrî de ji milyonekê zêdetir deng bû HDP'ye li Stenbolê hatin dayîn. Herîkêm ji sedên nûtê van dengan yê Kurdan bû. Ev Kurd hemû ne çep an jî komünîst bûn. Lê mixabin Kurdên ji bo têgihiştina Kurdayetiyê dengê xwe didin jî dengê watên berhevakirin tên pûçûvalekirin. Di cihê ev deng bû çarenivîsa Kurdan, ji bo saskirina dahatûya Kurdan, ji bo xwebirêvebirin û serweriya Kurdan bihên bikaranîn bû mijarên vala û pûç ev deng dihên berhevakirin û pûçkirin. Lewma cihê daxîye dê niha di sûekî adarê de hilbijartinên mihelî bihên kirin. Lê cihê daxîye ku partiyek tinê ya bi navê Kurdan beşdariyê li van hilbijartina bike tune ye. Mercên Tirkiye çiqas antîdemokratîk dibin bila bibin, cihê daxîye ku partiyek tinê bi navê Kurdan ya bi navê Kurdan siyasetê dike xwe bû hilbijartinan rekxistin û organîze û amade nekiriye. Ji sêyaniyek yan jî ji çaraniyek yê nüfusa Tirkiye Kurdin. Ma kemtir bi dê çibin. Lê mixabin xwe neorganîzekirina siyaseta Kurdî cihê daxê ye. Ji ber vê jî ez wekî Kurdekê dê li Stenbolê dengê xwe bidim namzetê serbixwe yê Kurd Mehmet Celal Baykara. Dizanim Mehmet Celal Baykara serokatiya şaradariya Stenbolê qezenç nake. Lê gelek giring e ku wî xwe wekî şexsiyeteke Kurd avêtiye meydanê. Di vê mijarê de nîşandana hebûna Kurdbûnê giring e. Dixwazim Kurdên Stenbolê jî dengê xwe bidin wî. Ji ber ku dengê ew bigire ji bo hebûn û diyardeya Kurdbûnê dê gelek hêja bin. Var olma hakkının ne kadar saygıdeğer olduğunu gösterebilsin. Kurd li Stenbolê bi rastî jî ji wên ku vî sîstemên dîktatörî wek bibêjin kulkî jî têde vekin. Yani bêvekirinê gelek li dijî MHP û AKP helwestkî bidin dervê wana kî hebe rayî bidin. Ne ku ev ya wextê ku tê gotinê hinek rexne têne kirinê. Em jî duî ferqî dene. Em bi xwe bi xwe jî ew dikin. Em tev jî zanin wek partiyên CHP, partîkî terakîperwer hatiye hete îro gelek zilm û zor û tadeyî li Kurda kiriye. û bi awekî perçxandinê wî bûye sebebê ku Kurdistan dû perçe bû bûye çar perçe gelek serhildana bixwînî û bi qetlîama bi surguna ew kiriye. Ev derbazbûnekî wî heye lê ê ku îro jî li îqtidarê ne şerîkê wî ew rojê ne jî. Wextê ku li metropola jî AKP paş de here û rayê wî kêm bibin wê îqtidarê wî jî bibe sedemê münaqeşê. Wê demkî nêzik de jî her ne hilbijartinkî nû di vî demê paşî de êl Efrînê polîtîkê wî Efrînê berçava ye yani Kurdistana Rojava. Kurdistana Başûr di wextê ku referandum hate kirinê ew helwestê wî yê tûj, tûn û dagirkerên yek jê Tirkiyê êdinê Îranê ye bûyî helwestê goriyê xwe dane fetsandinê lê dem çî zehmet û zorî jî hebin meseleyên Kurda ji bê çareseriyê nayê
ku kes bifatisîne her tim Kurdirêkî ji bê xwe re dibînin û li başûr jî Ewriyê hatiye dayîntinê. Ev îqtidarê hanê biçûnê vî îqtidarê ez bawerim wê nefeskî bê standinê. Yani CHP jî were serî wê tişkî ji me re nê. Lê ew şerê di navberê wan de jî çiqet tûj bibe. Ew muhalefetê di navberê wan de ew bibe. Ji vê kurdar re çêtir e. Ez duy qenaetî dem. Belediyecilik anlamında Ji aliyê xizmetguzariyê ve jî hilbijêrên Kurd jî di wê baweriyê de ne ku ev 25 sala şaradariya Stenbolê di destê AKP'ye de. Lê AKP'ye cew û pêst û tevna vî bajarî jî xira kiriye. Xizmetguzariyek bi dad û dadperwerane nake. Her derfetêtinê pêşkêşî layangirên xwe dike. Ji aliyê dî helbete profîla namzetên li Stenbolê ne bi dilê Kurdan e. 25 milyon nüfusa Stenbolê heye. Di gel sû neh navçeya. Herîkêm dura 4-5 milyon Kurd jî li Stenbolê hene. Dê Kurd di heman demê de li Stenbolê bû sû neh navçeyan jî dengê xwe bidin. Lê dema em berê xwe bidin binyata namzetan gelo çend namzetên Kurd hene? Li gûrî hejmara Kurdan namzetên Kurd gelek kêmin. CHP'ye li 2-3 navçeyan namzetê Kurd nîşan daye. AKP'ye ji li yekê yan duya. Helbet ev rewş ne bi dilê Kurdan e. Lê li van bajarên mezin nerazîbûneke pir mezin li ser hev kom bûye û dûrê li ber Kurdan jî heye. Yek andê biçin dengê xwe bidin AKP'ya ku ev 25 sala serweriyeke pir xirab ya şaradariyê dike û wekî hikûmet jî bûye hikûmeteka totalîter û antîdemokratîk an jî dê dengê xwe bidin namzetê CHP'ye yê ciwan û dînamîk ku tecrübeyek ya wî ya gelek baş ya şaradariyê jî heye. Lê bê îhtimaleke mezin dê Kurd li Stenbolê û Enkere û İzmîrê dengê xwe bidin namzetên CHP'ye. Gelek Kurdên ku ji AKP'ye ji xeyîdîne dikarin dengê xwe bidin namzetên CHP'ye. oraya yönelebileceklerini tahmin ediyorum. İstanbul pir giring e. Ji ber çi giring e? İstanbul ji çarayeke Tirkiye yani ji tekriben ji 8 milyonî em bêjin dora 15-20 milyon insan lê dijîn. Ji ber wê çarayeke Tirkiye giringiyekê wê dî heye li Stenbolê yani ji çarayeke Stenbolê jî ji Kurdin. Kurd helbet dikarin yani bandoreke mezin tedbijartine de bikin. Çawa yani mesela demagom temaşa dikin li Stenbolê yani sîv neh heb navçe tevlî şaradariya mezin çil şaradarî heye mixabin ji wî çil şaradarî yani belki yek belki deheb Kurd yani buna namzet. Ev xwe xeter e yani. Mesela çawa 4-5 milyon Kurd li Stenbolê bijîn ji her partiye ve kesek an dikas bine namzet. Çil namzetî 25 kes tenê ji aliyê herêma Derya Reş gotê bi navkirin ji qaradan zêne yani piranyanekê jî Rîzene, Trabzon'un, Bayburt'un filan bêvan yani. Boçi mesela yani ji niva şaradariya ne kesekî yani Diyarbekirî, Mêrdînî, Batmanî, Şirnexî an Hakarî tune be. Ji ber çi? Ji ber ku yani Kurd li vê dirê yani birêxistin nebûne. Ev nerêxistin bûn bêguman bandoreka mezin li Kurda dike. Divê Kurd yani birêxistin bibin û yani stratejîk bifikirin. Helbet demago Kurd li Stenbolê birêxistin bibin. Belki nikarbin namzetê şaradariya mezin diyar bikin lê dikarin hilbijêrin. Yani erê Sultan diyar nakin lê dikarin bêjin gerek Sultan ev be. û dikarin wê bandorê bikin yani.